Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyêr FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Îro xelekek nû li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Remedaniye. Îro xelekek nû, mijarek nû, îro bi enwan El-Îstîqame, Rastî. Hûn karin tevlî me bibin. Hûn ser weşana zindî, hûn hûn li me temaşe dikin. Hûn karin pirsa xwe jî di riya komentekê re, telîqekê re hûn ê bişênin. Em em bersiva we bidin înşallah. Yan di riya WhatsAppê re jî di ser nimra 093 80 82 Ew 82 80 80 81 4. Ê bixwazî tevlî me bibê ser vê nemrê ser riya diriya WhatsAppê re pirsa xwe bişiyênê em ê bersivayî bidin înşeallah. Aniha beriya em derbasî mijarê bibin û xeleka xwe ya nû navbera kurd ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyêr FM car dî hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we û taata we qebûl ke înşeallah Teala. Îşev em şeva berî leylet el-nisf el-exîr min Ramadan. Îşev êvara çardeh ye, şevek dî êvara 15 ye. Yanî êvarek dî em ê bikevin nîvê duwa ji Remezan, nîvê talî ji Remezanê. Mijara me îro mijarekî gelekî giring e, mijarekî gelekî muhim e. Bi enwan el-îstîqame. El-îstîqame em bi kurmancî em karin bêjin rastî, rastî jiyanê de, rastî bi Xwedê re, rastî bi mirova re, rastî di heyatê de, rastî bi nefsa însan, însan bi nefsa xwe re rast bê, ev dibêjinê de îstîqame. Fe îstîqame, tarîfa îstîqame de gotine, el-îstîqame huwe luzûmu taetillah azze we cel. Yanî mezel tu ser ya Xwedê yî ew ser taeta Rebbil Alemîn î tu musteqîm î. Tiştê ku Xwedê Teala gotiye, Ma atakum er-rasulu fexuzuhu we ma nehakum anhu fentehu. Eger tu li bê îden tu musteqîm î. Tu ser menheca Xwedê Teala bê gotina luzûmu menhecillah azze we cel ew menhecil Îslam însan wê musteqîm bê. Di jiyana xwe de, dinya xwe de, di axireta xwe de umûrî wê bi serhatî bin, wê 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 di riya rast re wê bimeşin. Û teban gotina îstîqame ew ji dibêjine de cewami'il kelim li cem pêxember aleyhî selat weselam mana cewami'il kelim yanî gotinê gelek mewadi'ê gelek di du gotinê hindik de digotin. Yanî weke yek hat cem pêxember aleyhî selat weselam gotê de ya Resulullah Qul li fil îslamî qewlen la es'elu ba'dehu ew ba'deke ew geyreke eheda. Gotinekî bêje min di misilmantiyê de ez piştî te re nema pirsa ji kesê bikirim. Yanî xuya zilamekî wilo dînamîkî bû, emelî bû. Yanî ne li civatê vala digerê û ne selfê dirêj û ne çîroka û ne mucelledata weke hinek. Yanî weke dibê tiştê ne muhim digerihin. Ew dihatiye dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ez zilamekî ez diçime karê xwe û ez têm yanî ev tiştê wilo zêde ji min nabin ez du gotina dixwazim piştî te re ez nema pirsa ji kesî bikim. Pêxember aleyhî selatû weselam bersiva wî dayê de weke pirsa wî na weke ku dixwazê du tişt gotinê de bilfeil du gotin weke kurmanc du gotinê hindik û rindik gotiye de Qul amentu billah thumma istaqim. Dînê me ev e. Baweriya te bi Xwedê hebe, tu mu'min bê û tu rast bê. Ev e dîn. Qul amentu billah thumma istaqim. Fe evna ê ku ser îstîqamê bê, ecrê wa çi ye li cem Xwedê Teala? Xwedê Teala ka meyzênin, Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de çi gotiye? Innellezîne qalû rabbunallahu thumma istaqamû tetenezzelû aleyhimul melâike ellâ tehâfû ve lâ tehzenû. Ve ebşirû bil-cenneti-lletî kuntum tu'adûn. Nahnu ewliyaukum fil-hayati-d-dunya ve fil-axire. Ve lekum fîhâ mâ teştehî enfusukum ve lekum fîhâ mâ tedde'ûn nuzulen min gafûrin rahîm. Dîn, îman û îslam û hemû tişt di vê ayeta Quranê de ye. Innellezîne qalû rabbunallahu Bahwerî bi Xwedê anîn, îmana we bi Xwedê hebe, tiştê ku ji ba Xwedê hat, çi kitêbê semawî bin, çi pêxemberê wî bin, silafên Xwedê li ser wa bin, çi tiştê ku di Quranê de, Qurana pîroz de ji me re hatiye gotin, me bahweriya xwe, îmana xwe pê anî, ev ya ewil e, Innellezîne qalû rabbunallahu thumme isteqamû. Xwe rast kirin di heyatê de. Innellezîne qalû rabbunallahu thumme isteqamû tetenezzelû aleyhimul melaîke. Melaîke di ser wa paya dibin û mizgîniyê didin we, Ella texafû we la tehzenû. Ne bitirsin û ne biheznin. Ve ebşîrû bil cennetî kuntum tu'adûn. Mizgînî ew cinnet ya ku Xwedê Teala di Quranê de gotiye, mizgîniya wê cinnetê ji wa re dibêjin, Ve ebşîrû bil cennetî lletî kuntum tu'adûn, nahnu ewliyaukum. Xwedê dibêje, Em, em xwediyê wan e, em weliyê wan e. Em ê we diparêzin, ê we dihemênin. Hûn di bin hefza xwe, Xwedê de ne. Ew kesê ser îstîqamê bin û behwermend bin. Nahnu ewliyaukum fil hayati dunya ve fil axire. Li dinyayê û axiretê yanî weliyê me Xwedê Teala ye. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de di sûreta Beqera de gotiye, Allahu weliyullezîne amenû. Allahu weliyullezîne amenû yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur wellezîne keferû ewliyauhumut-tağut yuxricunehum minen-nuri ilez-zulumat ulaike ashabun-nari hum fîhâ xalidûn. Îden Xwedê dibêje, Allahu weliyullezîne amenû, ê ku behurmend bin bi Xwedê, Xwedê weliyê wan e. Nahnu ewliyaukum fil hayatid dunya ve fil axire ve lekum fîha ma teştehî enfusukum ve lekum fîha ma tedde'ûn nuzulen min gafûrin rahîm. Îden Xwedê Teala dibê cinnetê de tiştê hûn bixwazin wê ji we re pêk hatî bê. Xwedê, Pêxemberê me gotiye aleyhî selatu weselam, Cinnet çilo ye? Gotiye, Inne fil cennetî ma la eynun ra'et we la uzunun semi'et we la xetara ala qelbî beşer. Ne kesî tiştê di cinnetê de kesî bi çava dîtiye û ne kesî his kiriye û ne heta xatîra nehatiye kesî neîmê cinneta Rebbil Alemîn. Fe Xwedê Teala me bike ji wa kesên musteqîm ê ku ser riya Xwedê Teala ê ku Xwedê gote pêxemberê xwe aleyhî selat weselam gotiye festeqim kema umîrte. Taban daîmen wextê xîtab di Quranê de tê heger muxatib pêxember bê aleyhî selat weselam mana wê ji pey pêxember re aleyhî selat weselam muxataba ummeta wî dike. Yanî ev xîtab erê dibêje ya Muhammed isteqim festeqim kema umirte welakin gotina Xwedê ji ummeta wî re ye jî silafên Xwedê li ser bin piştî wî nare. Yanî ev gotin dibêje min û dibêje te û dibêje êdî festeqim kema umirte. Dibê xwe rast ke weke ku Xwedê ji te dixwaze. Taban wextê ku yek bigihê vê derecê, dereca el-îstîqame weke ku Xwedê dixwaze, yanî wê bikeve yanî dereca melaîketa de. Ew belkî li cem Xwedê ji melaîketa jî çêtir bê. Ji ber wilo Îbn el-Qeyyim dibêje rahîmehullah, dibêje dibê Xwedê Teala însan xuliqandiye, ew melaîket xuliqandine eql bîla şehwe. Aqil heye, şehwe tune ye. Heywanat xuliqandine, şehwet heye lê aqil nîne. Û însan çêkiriye Xwedê aqil jî dayê de û şehwet jî dayê de. Fe heger aqilê wî ne zora şehwa wî bibê, heger tehekumê bi şehwa wî bike, wellahî ji melaîketa çêtir e. Lê heger şehwa wî zora wî bir, ew ji heywanata jî yanî nizimtir e. Çima rê? Ji ber Xwedê Teala aqil daye însan lê aqil nedaye heywan. Weleqed kerremna benî Adem. Ulema dibê kerremnahu bil aql. Meyza me. Em ji nav mexlûqatê Xwedê Teala timam eno aqil daye însan. Fe bûye aqilî gerek xwe bigihîne Xwedê Teala. Bûye aqilî ne xwe dûrî Xwedê bike, ne tezakiyê ser Xwedê bike haşa û herê di heyatê de, di jiyana xwe de ser nesba û belsa û diziyê û va tişta bieyşê û talîkê bê helal eşşatir. Evna ne şetaret e. Şetaret ew e ku tu musteqîm bê. Butulet ku di vê jiyana me de, di heyata me de ev zirûfê dora me, ev tengayî û zehmetiyê ku em tê re derbas bin, ev ezematê em tê re derbas bin ku tu bimênê musteqîm. Tu feqîr bê, tu bimênê ser mebde'ê xwe. Heger tu têr bê jî ew têrbûn te nexeyrênê. Heger tu bû mes'ûlek, ew kursî te nexeyrênê. Yanî tu bimênê ew însanê paqij, ew însanê rast. Û me'l-esef di vî zemanê me de kêm mane yanî. Sewaen di cihê mes'ûliyetê de bin, wele sewaen têrê me, wele sewaen yanî heta feqîrê me mixabin, yanî em ji riya îstîqamê derdikevin. Fe ji ber wilo Xwedê Teala Yanî di sûreta Fatîhê de di ayetekî de ji me re em elimane eno daîmen her rik'etekî em Fatihê bixwînin û em ji Xwedê bixwazin ku me bêne ser riya rast. Îhdîna em bêjin Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn Errahmanîrrahîm Malikî Yewmîddîn Îyyake Ne'budu we Îyyake Neste'în Îhdîna Siratal Musteqîm. Tu ji Xwedê dixwazê, tu dibê ya Reb tu min bênê ser riya rast. Ew riya Xwedê, ew menhecê Xwedê, ew tiştê ku Xwedê gotiye. Pêxember aleyhî selat we selam dibêje, dibê kullu ummetî fil cenne illa men eba. Dibê hemû ummeta min di cinnetê de ne ille ê ku ew nexwaze. Fegotin ya Resûlullah, got me hinek hene naxwazin bikevin cennetê de? Got men men ata'anî dexelel cenne we men asanî feqed eba. Ê ku biya pêxember kir aleyhî selat we selam, pêxemberên Xwedê temam bi temametî di riya ware bê, ew na wê bikevin cennetê de. Wê bikevin neîm de. Ewên ku biya pêxember nakin aleyhî selat we selam naxwazin. Yanî pêxember dibêje aleyhî selat we selam, Ecîbtu lî eqwamin yenqadûne îlel cennetî bisselasl. Fe yanî ecêmayî maye pêxember aleyhî selat we selam. Yanî em nikarin xelkê bi zincîra em wa bikişênin bi aliyê cennetê de. Ev riya Xwedê ye. Rêka xuyayî ye. Xwedê Teala gotiye di Quranê de, Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh ve lâ tettebi'us-subule. Fe Xwedê Teala wextê behsa riya xwe kiriye yek gotiye, mufred gotiye. Ji ber ku riya Xwedê yek e, ji wê pê ve nînin. Emma riyên dî gelek in. Riyên beşera û riyên wed'î gelek in. Fe Xwedê Teala gotiye ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen felâ fettebi'ûhû fettebi'ûhû ve lâ tettebi'us-subule. Ev riyê dî ev riyê dî nedina pey. Ve lâ tettebi'us-subule feteferreqe bikum. Wê we dûr êxê, wê we winda kê. Fe riya Xwedê yek e, li pey riya Xwedê be. Te însan karê ku yanî Xwedê tenê razî bikî. Ema razîbûna xelkê giş e, ew timametî tu nikarî xelkê razî bikî. Fe dibêje Ridallah gayetun la tudrak we ridan nas gayetun la tudrak. Fe yek dev ji razîbûna xelkê berde ji bo xatirê razîbûn, ji bo tu Xwedê razî bikî. Ridallah gayetun la tutrak. Yanî tu nikarî Xwedê razî nekî yanî sibe tê tê bixisirê, sibe tê poşman bibê. Sibe yanî el yewme li dinyayê amelun la hisab we gaden hisabun la amel. Hasibu enfusekum qeble en tuhasebu. Em ê muhaseba xwe bikin, ku me muhaseba xwe kir em ê di riya rast de bin. Em naçin nakevin xwehriya û şaşîtiya de. Ema wextê ku me min biye el pey nefsa xwe çûm, en nefs el emmare bi sû, û el pey şeytanê xwe çûm û weswesa şeytên. Wella ez ê di riya ez ê riya Xwedê berdim û ez ê di rê nedî ra yanî ez nizanim ez ê di ku dê ve derkevim. Fe heta ji me were em ser riya Xwedê Teala bin ew riya ku Xwedê gotiye we enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebî'ûhû we lâ tettebi'û's-subule feteferreqe bikum. Îden ew hedîse em vegerin hedîse destpêkê me jê em hatin, Pêxember aleyhî selat weselam ew zilamê ku hate cemê got ya Resûlullah got gotinekî ji min re bêje ku ez pey wê gotinê ez pey gotina te ez nema pirsa ji kesî bikim. Xelas ez dixwazim dînê xwe nas kim bi du gotinê hindik. Fe Pêxember aleyhî selat weselam ev jê re got. Welakin ne mana wê ino wela bêje amentu billah bi zimanê xwe û bes kafî ye, na. Divê te bi zimanê xwe got, te dilê te bi dilê te de hat gotin, te dilê xwe ser rûnand, te bi emel bi cewarihê xwe kir, bi destê xwe, bi lingê xwe, bi mêjiyê xwe, bi hemû kiyanê xwe, bi tiştê xwe, tu ser wê riyê tu meşî, ew riya Xwedê Teala. Taban me got îman bi Xwedê Teala tiştê ku te îman bi Xwedê wextê te îman bi Xwedê anî divê tu îmanê çi tiştê ku ji ba Xwedê bê ew Xwedê got behsê kiriye divê te bahweriyê pê bênê. Yanî mîsalen îro Xwedê Teala behsa melaîketa kiriye bes em melaîketa nabînin divê tu îmanê pê bênê ji ber ku Xwedê behsê kiriye. Meselen cin hene Bi delîl sûretek di Quranê de kamil bi navê Sûretil Cin heye. Welakin em cina nabînin. Fe ne manaya wê ino ez cina nabînim heta divê ez baweriyê pê nebînim. Xwedê gotiye ez ê baweriyê pê bênim. Ji ber wilo ev ummeta Pêxember aleyhî selat weselam ummetul îman bil geyb e. Ewwel sîfatê mu'mina Xwedê Teala di sûreta Beqera de gotina. Ewwel sûret piştî Fatîhê re, Elîf Lam Mîm, Zalîkel kîtabu la reybe fîhî huden lil muttaqîn ellezîne yu'mînûne bil gaybî. Piştre vêca ve yuqîmûne selate ve mîmma rezeqnahum yunfîqûn ev piştre tên. Emma sifeta mu'mina bawermenda ya ewwel ino îmanê bi geybîyata bênin. Ev geybîyat wek me gotî ana meselen roja qiyametê di geyb de ye, di ilmil geyb de ye. Me nedîtiye. Çi tiştê ku ne mehsûs bê, me bi çava nedîtibê mana tu di geybîyata de ye. Fe me bahwerî pê aniye bê ku em bibînin. Me bahwerî bi Xwedê aniye, me Xwedê nedîtiye. Welakin weke kurmanc dibêje, dibê me bi çava nedîtiye lê me bi eqil nas kiriye. Û bi riya pêxembera me nas kiriye aleyhimusselatu wesselam. Yanî ana ebsat tişt heyatê de tu bênê, tu bêjê ev tişt ji ber xwe de çêbûye, wê xelk henekê xwe bitekin. Tu raj vê mobaylê ew vê telîfonê, tu bêjê wella ev telîfona henê hinek lek bûn û hinek mewadê dî tevlî bûn, silîkon e, ka çi ye, qesdîr e, her yek hat li cihê xwe siwar bû, bû telîfon. Ji ber xwe de. Yanî xelk wê henekê xwe bitekin. Fe çawa te yanî me behwerî bi Xwedê heye bê ku em wî bibînin. Çima nê? Ji ber ku çi tiştê di heyatê de delalet dike ser wicûda Xwedê Teala. Fe ji ber wilo Qul amentu billah pişt re isteqim. Thumme isteqim. Ema yek bêjê bê wela ez Ez musteqîm im û ez darwa nakim û ez xişê nakim û ez diziyê nakim û ez filan tişt nakim lê belê ez limêj jî nakim û ez rojî jî nagirim. Evna nekete di bin deriyê di bin seha hedîs de. Qul amentu billah thumme isteqim. Divê her du şert hebin. Û ti carî îstîqame li cem însan nabê wextê ku Xwedê nenas bê. Emma wextê ku di mewqifekî de, di deh mewqifa de teserûfayî qenc bû, selîm bû, ne mana wê inu wella yanî ala tûl wê musteqîm bê. Fe em dibêjin amentu, qul amentu billah thumme isteqim. Baweriya xwe bi Xwedê bêne û ser riya rast be, ew riya ku Xwedê gotiye. Fe çilo însan îstîqamet bê, Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, dibêje la yesteqîmu îmanu ebdin hetta yesteqîme qelbuhu. Îmana ebd îstîqame nabê, rast nabê îlla. Heta ku dilê wî rast nebe. Wela yesteqîmu qelbuhu heta yesteqîme lisanuhu. Îmana te rast nabe, timam nabe illa ku dilê te ewna yanî innallahe la yenzuru ila suwerikum wela ila eşkalikum welakin yenzuru ila qulubikum we a'malikum. Pêxember got aleyhî selat we selam, Etteqwa hahuna, etteqwa hahuna, etteqwa hahuna. Fe belê pirs pirsek mer mere. بله دبيجي مرحبا سؤال هو أنا في هذا رمضان في يوم منه عند السحور قمت ساعة 5:15 دبێ ez saet pênc û ribek ez rabûme di fikra min de çar û ribek e û rabûye paşîva xwe xwariye, sihûra xwe xwariye. Piştre yanî fêm kiriye ino yanî fecr bûye û yanî xeletî çêbû. Fe li vir hukm hukmê te ev birayê me ê ku ev tişt pêr çêbibe yanî berî bi piştî ketiye fecrê de fitirî welakin bi xeletî yanî nizanîbû xeta pêr çêbû. Ev Xwedê Teala li we nagirê. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Rufi'a an ummetî el-xeta'u wen-nisyanu we mestukrihu aleyhî. El-xeta' wen-nisyan we mestukrihu aleyhî. Fe ev her sê tişt Xwedê Teala li mero nagirê, xeta û jibîrkirin û tiştê ku bi zorê însan bike ne bi riza xwe, ev guneh ser te nayên siclandin. Lê belê li vir Tu ji xwe têrojiya xwe timam bike ji bo hurmeta Remezanê, lê belê piştî Remezanê heta Remezana dî bi te re ku tu ji bedêla wê rojê ve divê tu rojekê qeza bikî. Tu jî û zarokê te jî ê ku hûn fitirîn. Em vegerin car dî mijara xwe. Fe ino îmana însan timam nabe, kamil nabe, rast nabe illa piştî ku dilê wî narast bibe. Ev mehel weke dibê nazarîllah dil e, dilê însan e. Li dinyayê jî û li axretê jî girêdayî ye bi dil ve. Yanî ana însanek bi zimanê xwe tişkî bêje û dilê wî ne yanî bi zimanê xwe meselen tewbe bike bê estexfirullah we etûbû leyh û dilê wî ne yanî ne bi zimanî re ye. Tewba wî ne rast e. Ew îstixfara wî ne ne di cihê xwe de ye. Divê dilê wî bi zimanê wî re tobe bike. Fe yewme la yenfe'u, Xwedê dibêje, yewme la yenfe'u malun wela benûne illa men atallaha bi qelbin selîm. Li dinyayê jî e'mal hemû girêdayî ne bi dil ve û roja qiyametê jî hemû esas dil e. Yewme la yenfe'u malun wela benûne illa men atallaha bi qelbin selîm. We la yesteqîmu qelbuhu, dilê wî na rast nabe heta ku zimanê wî rast nebe. Fe îzen ziman gelek xutûreta ziman heye. Ziman dibe sebebê ku te xwe bike ji zakirîna, tu xwe bike ji ê ku Xwedê ji wan razî be û tu karê bi zimanê xwe xwe bike ji yê ku Xwedê Teala ew kirine ji ehlê ezab û yê ku Xwedê Teala ji wan ne razî be. Ziman hemû tişt e. Dibêje, dibê wextê ku însan yanî sibehê dirabê, dibê cewarihê însan, adaê însan hemû yanî berê xwe didine ziman. Dibêjinê de dibê îtteqîllahe fîna. Dibê em bi te ne. Heya te ji te hebe. Tu nekevê şaşîtiya de. Meyzêne îtteqîllahe fîna. Fe innema nehnu bike. Fe în îsteqemte îsteqemna. We în î'wececte î'wececna. Heger tu rast bê, em ê tev de bi te re rast bin. Dibêjine ziman. Û heger tu xwehr bê, em hemû bi te re xwehr in. Yanî dibêjin filan kes gotin yanî ne dirê de got dibê filan kes o. Yanî ameten. Nabê wela zimanê wî tenê ji ber ku. Zimanê wî wî hemikî dimesilênê. Der eqlê wî ne, nefsiya wî ne, şexsiya wî timamî eqil zimanê wî wî dimesilênê. Fe ji ber wilo her însanek meyzêne li gotinê wî bihsêne. Wextê ku te te ihsa gotinî kir, dikarê ser hukum bikê mustewa vî însanî çi ye. Yanî bi eqil e, bi hekîm e wele ne bi eqil e, paqij e ne paqij e. Yanî ji ehlê îmanê ye wele ne ji ehlê îmanê ye. Fe ji ber wilo yanî mesela ziman yanî gelek nexweşiyê batinî pê ve girêdayî ne. Nexweşiyên hundir û meselen darû bi ziman e. Xiş bi ziman e. Xîbe bi ziman e. Nemîme bi ziman e. Şetm û qezf û kufrî wel'iyazû billah ev hemû bi ziman e. Wextê ku ziman ev tişt kir Berê wî cesedî tev de da ezab. Û wextê ku bileks yanî paqij e zimanî ne û zimanê xwe yanî pê şaş nabe, îden berê cesed wî cesedî tev de da xweşiyê û da neîm û cinetê. Fe yanî di mana îstîqame de ulema gelek meanî jê re gotine, yek ji wana gotiye exlasu lillahî eddîne weddawete welamel. Fe îstîqame ew e niyet û emel û gotin. Fi'lê wî û gotinê wî û ya dî jî niyeta wî. Divê îstîqamet hemûke de hebê. Îstîqamet niyetê de hebê û emel ne baş bê, me tiştek fêm nekir. Emel baş e lê niyeta wî na tiştek dî ye, niyeta wî ne rast e, ev dîsa me tiştek fêm nekir. Fe îstîqame ew ew kesê musteqîm bê, ew kesê ku rast bê, ew kes ji ewliyayê Xwedê Teala ye. Ji ber çi ulema dibêjin dibê el kerame el îstîqame eynul kerame û gotina a'zamul kerame luzumul îstîqame. Yanî ana mesela hinek dibêjin filan kes ya ehlê Xwedê ye, welî ye. Ew însan yanî yanî çi sifatî hene heta ku bibê welî yan bibê ji ehlê Xwedê? Bes ku tu musteqîm bê, bes ku tu rast bê tu ji ehlê Xwedê yî. Tu ji ehlê keramata yî. Ne bi derûra ino welî bêjne te bêjnê de bêwele difirê di ezmana re yan ser avê re dimeşê heta ku yanî weke dibê kerametî wî xuya bikin heta ku em zanibin ev kes welî ye yan na. Welakin wextê ku însan musteqîm e wek me gotî xaseten di vê zemenê ku zemenê fitnê de zemenê yanî ev zemenê ku em tê de dieyşin kêm însan yanî ku tu wa bibînê musteqîm in. Me'el-esef heta ew ê musteqîm qîma me jêr nayê em dixwazin wî na rast bikin. Em em wî xwar bikin. Em dixwazin ew ê ew ê musteqîm jî dev ji îstîqama xwe berdê. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye me we tev de bikê deynê ser îstîqamê û deynê ser riya rast, ew riya ku Xwedê dixwazê, riya ku Xwedê jê razî bê. Dawiya xelekê de Ez dibêjim temaşevan û guhdara heger hinek mijarin hebin, mewadî'in hebin hûn bibînin muhim e em nîqaş bikin, behsê bikin, em hêvî dikin hûn ji me re binivîsênin yan ser riya WhatsAppê re ya radyo îzaî yan ser telîfona xas û em ji we memnûn in ku hûn ji me hûn ji me re hûn ve mijara ew mewadî'a hûn bihedidênin ew mewadî'ê ku bêhtir mujteme bi hacet bê. Em hatin û lo dawiya xeleka xwe ya îro hûn bimênin di xweşiyê de hêviya me ji Xwedê Teala ye çawa arîkariya me kir bi ve rojên Remezanê ê ku derbas bûn bi rojiya wê û qiyama wê ne Xwedê Teala rojên mayî jî ji Remezanê ev rojên tên heta dawiya wê ne Xwedê Teala ji me re temam bike bi rehm û kerema xwe û me bike ji wa kesê ku Xwedê ji wan razî bin û dawiya Remezanê tên Xwedê Teala wane efû dike. Wa sallallahu ala Muhammed en-nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem welhamdulillahi rabbil alemin. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.